بله دەستپێکی دا ez bi rêzdarî hevalzekî Çelebî bibîrtînim û êrişê li ser wî hatinekirinê lanet dikin, bi tundî şermezar dikin. Belê wek hûn dizanin eva nav çend manga de gelek êriş li ser endamê me tên kirin. Demê borî de çend mangê ewl da li Süleymanî bajarê Süleymanî du hev endamê me dîsa bi êrişê wisa hovane re rûbirû man. Di encam da hevalekî me şehîd ket, hevalekî me jî birîndar ji vê êrişa Filîtî. Belê em îro tiştê li Bakurê li Başûrê Kurdistanê rû dide, van bûyerê got rû dide. Rastî em dûrî polîtîkayê komkujiyê dewleta Tirk nabînin. Eva nêzê çend sala ye dewleta Tirk li her awayê yani ne tenê em bêjin bi awayekî siyasî komkujî li ser gelê Kurd de meşandinê yani komkujiya fîzîkî jî li ser gelê Kurd de meşandinê konseptek daye berxwe dewleta Tirk konseptekî şer daye berxwe li hemberê gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê jî vî şerê dimeşîne. Awayekî şerê leşkerî dimeşîne, awayekî şerê siyasî dimeşîne, awayekî şerê taybet dimeşîne, ser psikolojiya gel, ser derûniya gel binbixe, şerê taybet dimeşîne. Bi her awayê konsept daya pêş ya xwe dixwaze bi encam bike û gelê me têk bibe yani berxwedana gelê me, doza gelê me, dawa gelê me tekoşîna gelê me têk bibe. Lê belê rixmê wî, rixmê ew tundî û zor û zext li ser gelê me hene. Yani îro li her çar parçeyê Kurdistanê jî berxwedanekî gelekî gewre heye, berxwedanekî gelekî mezin heye. Tenê ne li her çar parçeyê Kurdistanê îro bîro baweriya serkeftinê, bi baweriya rastî tekoşîna gelê Kurdê serkeftî li her çar li hemî rûyê dunyayê ev berxwedana berdewam e. Êriş îro li Süleymaniyê, sibê li Hewlêrê, dûsber li Duhokê çendek din belkî li Ewropayê be, belkî li em bêjin cîkê dinê rû bide. Lê belê van êrişan gelê me natirsîne. Gelê me ji van êrişa natirse. Gelê me dûrî van êrişa jînîne. Eva 5 sala gelê me di navê tekoşînê berxwedanê de her tür zor û zulma dijmin dîtiye. Yani ji bo yenekê jî di daxuyaniya me de jî hebû, me bangewazî kir. Em dixwazin bi her awayê ser vê bûyerê de biçin û kesê berpirsiyar diyar bikin û ceza bikin. Ji ber ku îro em ser vê bûyerê de neçin, ev kesa ney teşhîr kirin, ev kesa ney ceza kirin, dibe ku sibê cîkê din jî disal hember endamekî me dinê jî aynı êriş rû bide. Tê diyar e ku di nav vê êrişan de hene kesê piştgirî dikin hene. Yani bê piştgirî li ser axa Kurdistanê evan êrişan nayên kirin. Îro li Süleymaniyê eva çend care van bûyera rû didin, lê belê bê piştgirî em bawer nakin ku van êrişan werin pêkanîn. Bo wî jî em car jî ban dikin, em dibêjin ew kesê ku piştgirî kirine, ew kesê ku êriş kirine, ew kesê di navê êrişê de cî girtine gere werin girtinê, werin sinçkirinê, werin cezakirinê. Gorî wî tiştekî rû nede, em ê jî bikevin nav hewldanê.